Bingehê Laleşê Roşenbîrî û Komelatî wek. Li bingehê Laleşê Civakî û Roşenbîrî panelek hat lidarxistin li dor cînosayd nasandina karesata Şingalê ya bi serê Êzidiyan hat di sala 2014 de. Dîndar Zêbarî rêkxerê raspardiyê nêvdewletî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê li dor qonaxên ew gehiştinê ji Dengê Amerîka re hat axiftin. Em ê li qonaxeke giring de ewîş me qonaxa xirvekirina edilla, document û belga. Em ê çûne qonaxa duê ewîş dirustkirina keysa ye bo dadgehê. Taban qonaxa sêyê jî qonaxa dadgehîkirinê ewîş bûna dadgeheke taybetmend li Iraqê. Ev dadgehê taybetmend dê şêt Hevlêrê bît, Bexda bît û parêzgahê dîj bin. Di berdewamiya axiftina xwe de Zêbarî behsa dadgeha taybetmend kir li dor tawanên cengî û dijî mirovayetiyê yên DAIŞ encam dayîn. Em wekû Herêma Kurdistanê em amade bîn û nûkeş em amade ne bo dirustkirina vê dadgeha taybetmend li Herêma Kurdistanê yan înana va sê yasayê nêvdewletî komalkujî dijî mirovayetiyê و yasaya cinosaydê, yasayê şerî wekû ceng sê yasayê serekî ne. Eva em amadey ne nav yasayê xwe herêmê de jî cê bikeyne ve. Di layek din de yê vê panelê behsa vegera awarên Şingalê kir ya ku berî demekî Wezîra Koç û Koçberên Iraqî Îvan Fayiq di daxuyaniyekê de behsa şeş mehan kir bo vegera awarên Şingalê. Li dûr vê yekê Husên Qasim Hesûn, rawêjkarê Serokê Herêma Kurdistanê bo karûbarên Êzidiyan, behsa astengên Şingalê kir û nebûna aramî û avedaniyê. Karekî cidî û karekî bilez û karekî mihenî û yasayî û ser astê navdewletî ser bête kirin heta ev aware bizivirin çengû ev aware gereke bizivirin wextê bahwerî hebe, wextê avedankirin hebe, wextê tewîd hebe, wextê dadgehkirdin hebe, wextê bahwerî hebe careke dî cînosayd bi serê min nayê. Wextê dayîn û standin û teawunî li beynî Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdayê ser binemayekî destûrî esasî û teawunî û muşareka komelgayê navdewletî hebe. Hêjayî amaje di vê panelê de behs li nozdehî vê mehê hat kirin ku Parlemanê Elmanya dê bûyera Şingalê bi cînosayî dane nasîn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.